Bername Pêkve Jiyan hate nav Komalgeha Adar de. Komalgeha Adar ya xwişk û birayên hosta ye. Xwişk û birayên hosta pêkhateyeke il Herêma Kurdistanê ku xwedan destrengîniyeka gelek baş in û xwedan dengek gelek xweş in û muzîkjeniyeka gelek xweş jî dijenin. Lewra me viya em evro jiyana wan bişopînîn ka ew çawa jiyanê gozer dikin li parêzgeha Dihokê û xelkê dîtir jî çawa serederiyê digel wan diketin, ew çawa serederiyê digel xelkî dikin. Fermûn va hûrdekariyê di vê pêkve jiyanê digel birayên xwişk û birayên hosta bizanîn bi çi awayî ye. Hosta Li zorîneya welatên cîhanê hebûn heye. Li Herêma Kurdistanê jî pêkhateyeke li pêkhateyên Herêma Kurdistanê. Ev pêkhateye digerokin û karên taybet bi xwe hene. Dihê digotin hosta dibêniştîman in, li hemû kîşwerên cîhanê berbelav in. Serbarê evê çendê jî xwedî tîtal û nerîtên taybet bi xwe ne. Piştger min bû bi jê wê jiyana xwe bi komeka serçawan mîna bazirganî, bext girtneve, muzîk jenî û karên destî. Li gor hind serçawan binçînê hostayan li Romanya serhildaye. Bi ser çendîn grûp û kom de dabeş bîne. Belê miletê Kurd bû demek dîr û dirêj e li baweşa xwe hembêz kirine weke xwişk û bira bi hevra dijîn. Li Herêma Kurdistanê hosta girîngiyê bi xwendina zarokên xwe didin berovajî hostayên cîhanê. Di bawera hostayan de xêzan yekeyeka aborî ye. Regezê jin di nav wan de gelek giring e. Ji ber ku hem dibîte dayik û hem dibîte serçawê bijêwê jiyanê weke destrengînî û bextgirtin. Di bernameyê pêkvejiyan de dê pêkolan keyin ku bizanîn hosta kî ne. Binçînê wan ji kî ve hatiye û jiyana wan a civakî di nav Herêma Kurdistanê bi giştî û di nav bajêrê Dihokê de bi taybetî çawa ye û çi serçawê aborî hene bo jiyana xwe. Yûnis weke mixtarê Komelgeha Adar û weke nûnerê tevaya hostayên Iraqê û Kurdistanê bo bernameyê pêkve jiyan, komek zanyariyên balkêş ji me re pêşkêş kirin. Me diviya em bizanîn ke hosta yan qereç kîjan nav bo hewa baştir e û xweştir e. Birêz em xwe hostayî ne çimkî ji ber karê destî xelkî navê me deyna hosta. Em xwe eşîrekîn ji eşîra Mukuryanî ji Îranê hatîne. Li vêrê me karê destî kiriye. Wî serdemî ku xelk karê destî kêm bûye navê me kirine hostayên Kurdistanê. Ev zuriyetê ku dibêjinê hosta Zuriyeta Xanê Mukuryanî ne. Piştî Şah Ebasê Îranî ew şoreşe têk dayî, ew şoreşe bi hate têkşikandin. Xanê Mukuryanî neçar bû beref başûr ve hat, hate gundê Hizarcotî li qeza Akrê Akincî bû. Belê. Gelek baş. Yanî vê gavkê rewşa jiyana hewe li parêzgeha Dihokê bi çi awayî ye û çawa hîn berê xwe didene ev jiyana li vêre hin gozer dikin? Xwedê rewşa me normal e û gunca ye jî her kes karê xwe diketin û tebîen em wekî ev komelgehe kirêkar lê hene, şofêr lê hene, heta fermanber lê hene. Herek karê xwe ve mijîre û jiyana xwe wekî xelkê Kurdistanê ew jî Gelek baş e. Hêviyê dî dibene serî. Pêşî em çîne ser wê çendê bizanîn rewşa pêkve jiyanê li vêre çawa ye. Min divêtin ez vê bizanim ka hîn li vêre datayek heye ku bizanîn xwişk û birayên hosta li vêre çend in. Belê li vî komelgehî em nêzîkî 630 malek li vî komelgehî ne û 2700 kes di vî komelgehê dijîn. Seranserî Herêma Kurdistanê û çend parêzgehên Iraqê jî Me amarekî giştî heye. Ev amare nêzîkî 44,800 kes li Iraqê û li Kurdistanê dijîn. Baş e, eger em temaşe bikin li sertaserê cîhanê zorbey here zorî welatên dinyayê xwişk û birayên hosta lê dijîn û gelek car li gelek dewleta jî zimanek taybet bi xwe heye û dab û nerîtê taybet bi xwe hene. Li vêre hîn hingû çi tiştek heye ke ziyatir pê di berniyaz bin? Xwedê me zimanekî taybet e. Eger tu biçiye dîrokê de û mêjo mêjoyên di kurdewariyê de çêdibit zimanê me ew ew zimane bit serdemê mîdyayê ku ew zimane bi kar hînayne. Zimanê me ne kurdî çûye ne farisî çûye nav de ne erebî çûye nav de çû zimanê dî te têkel nebûye. Yanî hîn navbera xwe de bi çi zimanek çi diyalektek diaxivin? Em zimanê xwe diaxivîn û em kurdî jî diaxivîn. Xalibîyen vê gavê em hemî kurdî di gelêkê diaxivîn. Yanî eger zimanê hewe tu bo nimûne bi zimanê xwe digel min paxivî zimaneke ez dikarim tê bigihim wekû kurdek? Wellahî dê tê gehî çunkî zanî çi be dikêş te ve ser zimanê kurdî zarava kurdî. Baş e. Kak Yunus me diviya em rewşa jiyanê Li aliyê pêkvejiyanê de ke hîn digel xelkê dîtir li parêzgeha Dihukê hîn çawa temaşeyê rewşa pêkvejiyanê dikin? Xwedê em li parêzgeha Dihukê taybet em me mêjûyekî kevn heye di vê deverê de taybet devera Badîna ne parêzgeha Dihukê bi tenê çêdibitin hel Qendîlî bigire heta bêt bişte Zaxo eve pêkhatene şerîhene eşîr in reîs eşîr in em digel wan hemî Êkîn em êk êk jî niyasîn ke bapîrê min di serdemê xwe de li nav van şerayîha van eşayîrê di kurdî hemî rûniştiye xwarê ber niyaz bo pîro pîro ke mezinekî hosta bûye serdemê xwe de hel nav doskiya devera doskiya devera mizîriya devera zêbariya devera sindiya guliya berwariya ê silêvaneya koçerata koçerêtitmê sêmêlê hemiyê û heta bêt bişte nav nêrwe û rêkan û û heta devera Barzan jî. Hîn zaroyên xwe firê dikene ber xwendinê. Spas bo Xwedê sala 1998 bo cara yekê qutabxaneyek bi navê Hosta bi ew jî ser daxwaziyê daxwaziya babê min bûye ew qutabxane hatiye çêkirin. Gundê me yê kevin bêjnê Aloka li wêrê hate çêkirin ew qutabxane jî berdewam e heta nuke û Gelek mifayekî baş lê hate wergirtin. Vê gavê tu vê komelgehê dibînî kesek nîne ne xwendewar hemî xwendewar in û xerîc ciyê teynin li vê komelgehê û şikir ji bo Xwedê em spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dikin ke ev komelgehe jî bo me çêkir û em li vêrê akincî jî kirîn welew hindek kêmasî jî di vê komelgehê de hene wek rêk û cok û solîn û ev tişte Hêşta çareser nebûne bes av û kareb çareser bûne. Em gel dewr û berê dixwe gel birayên me yên êzidî, birayên me yên kurdên dî yên bisilman ke wek me me têkeliyekî başî civakî heye wek pêkvejiyanekî seranserî birayên me yên mesîhî ne, êzidî ne, em ên kurdên dî yên bisilman in. Em hemî wek bira, wek Kurdistanî em hemî di bin çadirekê dijîn û sipasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Ku çû şerîhe yan çû hûs yan çû eqeliyatê kêm yanî ew ê dîtir nehêla bêmaf û bêrewa. Necman kasibkar e, dibêjît rewşa pêkvejiyanê li vê re gelek baş e. Em xwe dibînîn weke her hevwelatiyek Kurdistanê. Tenanet me xizmayetîş heye digel xelkê dervey hostayan. Û dê rewşa vê komelgehê wekû jiyan, jiyan yê baş e. Em dijîn her kesek bo xwe vê şol biketin, her kesek bo nimûne ez li Mehreza şol dikem. Min hevalê diheyn Fermanber in min hevalê heyîn bi xwe şol dikin. Jiyana me wisa birêve Min divê ez vê jî bizanim ke cenabê hewe çi wek afret çi wek zelam li dam û dezgehên hikûmî kar dikin? Belê me afret jî yê diheyîn û me zelam jî yê diheyîn wekû muwezif li dam û dezgehê emnî dewamê dikin belê. Xwedbînîn mezin wekî her hewletiyekê li Kurdistanê. û me teamil û ew tiştê wasa jî em hevaletînî û ew birader me yê heyîn û em pêk ve yanî ço kêmatînî ne ferqî jî ne em wekî yekî. Baş e ji aliyê xizm û xizmanê. Belê. Hîn xizmatiyê digel derveya xwe dikin? Belê. Belê. Yanî hewa heye ev çend e? Belê belê me xizmêt heyîn û em me xizmatiya kirî digel Ji bilî komelgeyê meselen xêr eşîret û ew meyt heyîn belê. Ha, yanî teman dem de hîn dikarin wekû bêjin xizmatiyê digel xeyrî xwe bikin ke hîn jinekê bidene wan yan ew bide te hingû yanî ev tişte tiştek normal e di navbera hewa. Normal e belê me yê hey û ne li vî wextî ne li vî serdemî jî belkû berî vî serdemî jî. Berî bab û bapîrêt me jî ev tiştê heye. Ji aliyê roşinbîrî, ji aliyê xwendin û dîrasetê xwişk û birayên hosta çawa ne digel vê çendê? Wela baş in. Yanî xir ez bêjme te yanî 75% vê komelgehê û ji derveyî komelgehê jî xir xwendewar in. Me yê diheyn meselen vê gavê bo nimûne li kuliyê me yê diheyn mamosta me yê diheyn. Li aliyê rewşenbîriyê, rewşenbîrî li vê komelgehê hey baş e. Rewşa pêkve jiyanê eva di navbera hewe û xelkê dîtir de di astekê çend baş de ye, hîn çawa telsengînin? Me pêkve jiyaneka normalê hey. Em pêkve dijîn û me çu mişkîle nînin û bo nimûne vê gavê min hevalêd heyn gele cara neşêm çine çu ciha hevalêd min li Dihokê eger ez gel wana nebim. Demekê ji deman digot zarokên xwişk û birayên hosta Biçin xas xazokiyê dikin. Vê gavkê hewa eve ragirtiye? Xwedê heta hedekê me yê ragirtî. Yanî hîn kar ser vê çendê dikin? Kar ser vê çendê em dikin. Gelek karê li ser vî tiştî hatiye kirin cidî. Em dê çîn qutabxanê wek zarokên cîhanê mafê me bixwînîn ta ku serbest bimînîn. Çek zanist û zanînê ronayiyê pê dibînin. Evro xema û peyv in bo welat roj û eyv in. Kurdistan pêgeş dibî serbest û azad. Her bijî, her bijî. Ciwan li nahiya Feydiyê karê çêkirineva trompêlan diketin. Bo bernamê pêkve jiyan, behs li jîn û jiyara hemû pêkhateyan diketin. Ji aliyê pêkve jiyanê ve Tenanet digel xwişk û birayên hosta. Xwedê birayê me wek em fîter in. Hemû kesek tê de def me. Ereb tên, Kurd tên, Mesîhî ne, Êzîdî ne. Cemîê tewafê vî miletî ne. Yanî çi mişkilê nîne li def me. Ew ê têne def min jî xelkê vê rê ne weke birayê me ne. Yanî nisbe bo teamilê Teamil çi muşkile nîne, ti erîşe bo me çênebûne heta weke nûka. Elhamdulillah em mirtah in. Tiştekî besît bê pere pêre nebin em dibêjin de meselen tu bi xêr bi çi muşkile nîne. Xerîb e ji Hewlêrê hatiye, ji Silêmaniyê hatiye, ji cihekî dûr hatiye li vê rê meqtû e. Yanî seyarayê atil bûye pere pêre nebin em misteed in meselen em harîkariyê bikin tiştê ku em karibin meselen. Weke ey şexs, weke ey însanekî adî mesela tên def me. Em we hesêb dikin Kurd yanî birayê me. Em wisa we hesêb dikin. Nîne li def me wela ve Ereb e yan wela Kurd e yan wela Qereç e yan Mesîhî ye yan Misilman e. Ev tişte nîne li def me. Amir weke qesabek Behsa serbûr û serhatiyên xwe diket di biyavê pêkvejiyanê de. Dibêje gelek car xelkê Dihokê yê xeyrê hostayan dihên def me weke şevbêrî. Amir dibêjît em weke malbat di ber niyasîn di nav bajêrê Dihokê de. Lewra xelkê Dihokê mitmane gelek baş bi me heye. Gelek cara wekî şevbêrî em ê çoyne Dihokê, Sêmêlê ew têne nik me. Û wekî dî li sîka heywanî ez mirovekî me'rûf im, yanî danûstandin min ê hey digel xelkî. Wekî xelkî sîqe me hey em me'rûf în bav û bapîr. Yanî teqrîben sala 57ê em ê li menteqeyê heta vê gavê. Bav û bapîr em malekî me'rûf în. Wek hosta hema her kesê têkelî digel hebit. Gelekê xweş sehl in digel wan. Yanî hema tu çiye êk bête mala mirovî, bête nik me. Em yanî hesab dikeyn hema êk ji mala me ye. Gelek cara hema he vê siboê sê çar cara li Duhokê, li Sêmêlê wek wek şevbêriyê tatîne nik me, em diçîne wê rê. Şevbêriyê dixwe hûn çawa diborînin? Xwedê behsê dinyayê dê key û behsê hema qesê dixweş dê key û Ka dinya çawa hatiye, çawa derbas bi, çawa jiyana mirovî hema behsê tosan e. Çu cawazî nabêna me û xelkê Duhokê nînin. Hema em jî wekî va eşîreta. Hema çu ew di nabêna me nîne. Yanî me îhtîmal e pitir rêzê heye li dev xelkî. Gelek teamilekî baş xelkê Duhokê û Sêmêlê û em yanî hema wekî êkîn. Çiko tazî bit, keyfxweşî bit, gelek cara minasibet caba me tinêrin, yê me bit em bêjîn ev vê niyasin. Kak Adil ji aliyê hikûmetê ve me diviya bizanîn çi hatiye kirin wekû xizmet bo xwişk û birayên hosta? Bi rastî em şên bêjîn nahiya me wek nahiya Feydiyê yek ji wan nahiyên pê gotiye pêkvejiyanê li deverê. Ku em şên bêjîn rêjeka mezin a xelkekî lê a kincî ne nêzîkî 250 hezar nifûsa ne. Ji van 250 hezar nifûsa netewên cora cor tê de hene. Wek birayên Ereb, birayên Êzidî, birayên Kurd, birayên Mesîhî, birayên Kildanî. Zêdebarî wisa jimareka zor ya birayên hosta em şên bêjîn ku navê wan dibîne birayên hosta ku hikûmeta Herêma Kurdistanê wek yekemîn pêngav em şên bêjîn ser astê Rojhelata Naverast ku destê harîkariyê bo birayên hosta dirêj kiriye û li sinorê Nahya Feydiyê komalgeheka hevçerx hikûmeta Herêma Kurdistanê bo wan ava kiriye. Ku birayên hosta dewrûberên parêzgeha Duhokê dijiyan, qezayên bi ser parêzgeha Duhokê dijiyan, li ser astê Hevlêrê dijiyan ku hemî komkirîne înayne Nahya Feydiyê komalgehek bû çêkiriye bi navê Komalgeha Azadî ku hemî mistelzematê di jiyanê bû dabîn kirîne wek hikûmet. Gelek baş e. Ji layanê tezgerê ve yan ku nifûsê ve. Hikûmetê kariye hemiya daxilî nifûsa Herêma Kurdistanê bike? Bêguman em şîn bêjîn berî ku bê ev komalgeh hebû bê tava kinişlê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bara pitil wan li senterê Aloka bûn, li bin avahiyê bê serober bûn wekî şîn bêjîn xîvet bûn, tanekê asinî bûn, jîn û jiyara wan hatin û çûn bûn û geriyan bû rastî te vêt. Yanî min jî diviya vê bipirsim yanî Xwişk û birayên hosta digerok in. Hewa çawa şiyaye kontrola wan bikin ke bişên yanî pêxine di nav wekû bêjinê data û amarê Herêma Kurdistanê wekû nifûs. Wekî min îşaret wê day, pêngava serekî ew bû ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ve havêtî. Rastî cihê şanaziyê ye jî yanî gerokiya birayên hosta bo hindê ye ku bişên jîn û jiyara xwe peyda bikin. Bêguman wextê jîn û jiyara wî peyda bû, xanî bo hatiye avakirin û komalgehek bo hatiye te danan. Yanî hewa kariye jiyana wan îstiqrar bikin, bimînin. Jiyana wan hate îstiqrarkirin. Wextê hatiye îstiqrarkirin, tebîî ew jî ketine di karî de. Nifûs bo hate danan, navê wan hatine tomarkirin li daîra nifûsê. Wek hawlatiyekê adî yanî li senterê Nahya Feydiyê dijît. Eger ji layanê perwerdeyî û xwendina akademî bihez bikeyn, Erê hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyaye qutabxana bi wan vebikete ve ku ew jî beşdarê xwendinê prosesa xwendinê bin? Bêguman, bêguman komalgeh hemî projeyên xizmetguzarî ji bo wê komalgehê hatine terxwekirin ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Wek avakirina qutabxana yê seretayî, yê navincî, zêdebarî projeyê avê, projeyê karebê, çêkirina cada, danana muwelîda. Yanî her mustelzemateka pêtivî bît bo jiyanê bo her xelkekî li sinorê Nahya Feyliyê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Birayên Hosta jî terxan kiriye. Dijîn Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi êk çav temaşeyê hemiyan diketin, min zimnîha xwişk û birayên Hosta wekû bêjin. Wekî min îşaret pê day sinorê Nahya Feyliyê, Rêjeka her Amazon ya awara lê heye, awara Rojhelat, yê di Bakurê Kurdistanê, yê di Başûrê Kurdistanê, birayên me yên Ereb yên naverasta Iraqê, dewrûberê di parêzgeha Mîsêl, birayên me yê di Êzdî li sinorê qeza Şingarê û dewrûberê di qeza Şingarê hemî akincî ne li sinorê Nahya Feyliyê ku 250,000 nifûs lê akincî ne, cora cor in. Hikûmeta Herêma Kurdistanê çavekî seht kete hemiya. Belê. Baş e eger em temaşeyî wekû bêjin dam û dezgehên hikûmî bikeyn. Ew jî beşdar in di rêvebirina hikûmraniyetê de, di kayê desthilatê de bo nimûne rêveberiyekê bîtin yan her çiyekê dîtir bîtin, muwazifek bîtin muwazifê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li ser astê rêvebirina karî bêguman piştî komelgeh bi hatiye avakirin bara pitir ewan jî xwe guncand gel waqe'ê minteqê yanî xwe guncand gel waqe'ê yê xelkekî zarokê dixwin xirfirê kirine medresê evê texeruc bûn ji medresê bara pitir li qûnaxê wan yê seretayê û amadeyî û gelek ji wan jî meahed jî xilas kirîne hikûmeta Herêma Kurdistanê rêjek ji wan damezrandîne. Evê dî jî nûke hemiyê yê bara pitir gelek ji wan ê gihiştine zankoa ez êk ji wan jî niyasim Li astekê mezin yanî nimreka baş îna ser mistewayê zankoyê. Hemî jî dikevine di karî de wekî her kurekî yan kiçekî li sinorê Nahya Feyliyê. Yanî cihê şanazî ye ku hikûmeta Herêma Kurdistanê hîç cêwaziyek nabeyna hîç. Ne awarekî kiriye, ne birayekî hosta kiriye, ne ser astê meselen bêjîn neteweka cêwas hatiye kirin. Hemî bi çavekî têne îmtiyazat bo têne bo danan û ev rolê mezin yê wan jî û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî li deverê jî bûye cihê yanî nimûneyekê yanî astê nahiya feydiyê digel domîz pêngavê terêt mezin hatîne havetin di warê avakirinê de di warê proja de ji bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê di xilalê van çend sala de pitir Teqrîben ji heftê heştê milyar li vê deverê xerc kirîne wek projeyên avê, wek kareb, wek rêka û ban. Ev jî hemî parîkariya xelkî ye û û vê pêkve jiyanê ye û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî teqsîrî digel hemiya nekiriye. Ji ber dilxweşî û bexteweriya wan hey weke pêkhateya hostayan, Her tim civatên wan digerm in il filiklorê kurdî û hozan û awazên naxhejên û jenîna muzîka resena kurdî. Mamê Naîf gotî seqayê dinyayê sar e. Belê bo bernamê pêkve jiyan di berhevîn çend lawk û strana pêşkêş bikeyn bo dilxweşiya ruh û naxê bîneran. Em wekî komelgeyekî hosta Li komelgeha Adar ê digel birayê me yê Mesîhî, digel birayê me yê Êzidî, digel birayê me yê Misilman, ê eşîretê me yê Kurd, Doskî, Mizûrî, Berwarî, ê Gulî, Sindî çi ferq û cudayî di mabêna me de nîne. Em hemî êkîn bo taziyekê bid, bo nexweşiyê bid, bo xweşiyê bid em hemî yê li gelêk. Çi ferq û cudayî di mabêna me de nîne. Û min gelek pê xwe jî stranekê bikeme diyarî ser pêkvejiyanê bo cimaetê bo Kenalê 24. Gelî birano wezê naçime zimarê şingarê wa bi bere wezê naçime zimar û şingarê wa bi bere. Minê dêno bana xwe didayê kujik babê îda eş hatol me girt û zimar û singar û sinûnê ev e serê hewşev û hevroj temam bol wê germa lêva havînê erz û eyalê me kurdê wê zidî li serê çayê şingarê ma nezar rezarê zarokan û biçûkan û pîrekan digiryane. Destê xwe radikê digo yarebî Xwedê hewara me Xwedê pêxembera le piştî Xwedê pêxembera hewara me mala Barzan e. Şêx Mesûdê Barzanî digo gelî pêşmerga bab û bira wezîna çime Şingarê wa bi helan e. Pêşmergê Kurdistanê wêdî wêdî pê ra hane xware. Li ser serê kûçik babê îdaş kirine û şînê topane xirînê reşan şane. Pêşmergê Kurdistanê hatê li zimarê li sinûnê li şingarê li pêşiya kûçik babê îdaş rawista bûye gurê hare. Em wekû bernameyê pêkve jiyan hatîne nav komelgeha xwişk û birayên hosta de me jiyana wan şopand. Di warê pêkve jiyanê de jiyanek herî xweş hebû. Xizmetkirineka baş ji wan re hatibû pêşkêşkirin ji aliyê hikûmetê ve û hem ji aliyê civakî ve gelek rêz li wan hatiye girtin ke li ser zimanê wan jî hate behskirin ku pêkve jiyanek gelek xweş, gelek ciwan di navbera pêkhateyên xelkê devera Dihokê de heye. Vêre em dê hin guhêlîn bin çavdêriya Xwedayê mezin û dilovan, bimînim xêr û şad, heta xeleka gidî bigehîne pêk, Xwedayê mezin me hemiyan biparêzît û Kurdistan jî here avedan bît û pêkvejiyan jî her di geşê de bît.